تی تبلیغونی د استکه لوتکه ده دوام کرد. Era Radio Dengi Gela. جنابین دانوچیان رادیو دنگ گلدن با شروع هفته کانون 2023 پنجشنبه لبروکسل ساعت 12 آمده 14 گودارین هجام نوچه نیورو پیشکش بکن دست بکن چند سر نوچه پاریزی ران جبودیتین آره عبدالله Öcalan سرلیدان کرن Hevseruka kecede Leyla Güvenci zindana xarpete peyamek şantı gut serkeftin veya gele kurd berxwedir be. Gerla TV dimene Aleven leşkeri yenli metinayı hatın deste serkirin ve şant. Hevseruken HDP Tuncer Bakırhan Uturay Hatimoğulları li İstanbul'e bir rojnama van erreciviyan. Dımaha müjdarede su şejjen hatın katil kirin. پلی دوباره دنباش کدارین هجام دست به برفرهی نوچهان خودکن پاریزران جبودیتنا ربراپو سرلیدان کرن. جی پاریزرن بروه حقیا 7 سالی Rezan Sarıca, Raziye Öztürk, Özgür Faik Erol u Mazlum Dinç. Ji bu karibin reber apo bibinin serli serdozgere Komaraya Bursa'ya o müdüriyeta girtigaha İmraliye'dan. Parizeran jibuditna Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım u Veysi Aktaji serli serdozgeriya müdüriyeta girtigahe'dan. Serlidanen Parizer u Malbatan behince ta cezeyin disiplin ettiğine aslen kirin. Leyla Güvenci zindana xarpete peyamek şant u ji herkesi xwest li ber xwedan zindanan derkevin û têkoşînê mezin bikin. Hevseruka kecede Leyla Güvenci ji heştê mijdara 2018 li dijî tecdîdê dest bi girêva birçîbûnê kiribe û çalakiya xwe di sed rojî doman dibû. Leyla Güven dibêje ger tecdîd li ser Birêz Öcalan hebe û pirsgirêka Kurd her di xitimandina dibe girtiyê nikarin bêdeng bimînin. Divê gelê me bizane ku serkeftina girêva birçîbûnê bi biryardarî xwe di derketina we ye. Ji bîr hinekin ku em biqasî di oxira wê de bimirin ji jiyanê hez dikin. Armanca me ev e ku ev pêngava ji rêber Aporê Azadî ji bo pirsgirêka Kurd re çareserî li hemû qadan belav bibe û bi serkeve. Em pê dizanin ku tevahiya destkeftiyên me yên hatta naha encama irade hevpar, heza hevpar û xebata kolektife serkeftin veya gelê Kurd ê berxwedir be. Leyla Güven di serî de bankla karker, ketkarjin û hemû derdorên binde jî kir. Ji wan xwe ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd têkoşînê bidin. Leyla Güven ji bo cenazê ji zindanan dernekevin, xwest herkes destê xwe bixe binkevir û têkoşînê bike. Jinên ku tevlî nöbeta adaletê Amedê bûn û serdana nöbetê kirin diyarkirin ku xwedî derketina civakî divê gelê me piştgiriyê bide çalakiyan û em ê teqes bi serkevin. Amaç kime bina sero beşa gebreke dest peki gotin riya sero vekin gobra avukatî herin balê gobra malbatayî here balê dîsa wî jî qebûl nekirin. Zor zahmet qalbî ser hefsiye hêsî dest bi girevê birçîbûnê kirin. Wan hefsiye dest bi girevê birçîbûnê kirin wan hefsiya zarokê me ne duyê derê da. Em naxwazin zarokê me qeydê dinema cara neka ku şeş me bênan bibînin heft me bênan bibînin û bikevin halê nehal mîdê wan yare bibin nexweşîl wan çê dibin ranî çavê wan derdkevin em wî tiştî naxwazin zarokê me tekin vî halê hanêka. Yani em dixwazin rojkê zûttir avukatî herin pêra xeber bidin, malbatayî herin pêra xeber bidin, zarokê me ji gireva birçîbûnê derkevin, demê dirêj dewam nekin, em vî dixwazin. Navê wî serê edalet. Em edaletê dixwazin, em wekeviyê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin. Zarokê me dibin zulm û zorê de ne, binê zîndana de. Her yekî birine melmeket em zarokê xwe nabînin vî tecîtê li ser serokê me ser zarokê me hêjî. Bira vî tecîta ser serok rakin.
سر زاروک مجلاک زیام تمام دایکی حبسیه و اید دلشوات گیشا برنه دایکی حبسیه بنده دایکی زندان برا هر کس وره ایرو ویده کلکا خورده کلکا ما ای عاشتیه ای وکتیه تواسه ای عدالت تواسه برا گیش ورن گیش تایفره برا دایکی ترکاجید با دایکی ترکاجید که برا اوجورن برا اوجور برا بدن کلکا خوردن کلکا ما ایرو برا خونرش برا عاشتی چهره سريدا سلام حرمته خو بتومي عسو زندان را ازدكم ايرو ده رويوانه ابي ماجي قرتيجاي كتنا غرافا برچيبوني حتى دملا خوينه جاني مدا هبه ام في غرافا خو في چاركيا خو ام بكن حتى ام في تجريتا سر زندان ام نشكينن ام في شدت في باسقيان ام نشكينن ام تركا قرتيه خناكن ام تركا زارگه خناكن İnisiyatifa'nın ajbu azadiya rebera puda xuyaniyek da u bank herkesi kirin ku ajbu azadiya rebera puda Kevin Kadan. Metersina gele Kurt u demokrat ya ajbu agahine girtina rebera pu zedene. İnisiyatifa'nın ajbu azadiya rebera puda xuyaniyek yani viski da nun da xuyaniya xode balk şanser ne agahiyek ji imrali u biteybet ev artejalı bursaya fikarin jinan zedetir kirne. Halin da xuyaniya inisiyatife de u hane Rewşa rebera Abdullah Öcalan biteybet beşte artejalı bajarı bursaya Türkiye çiyebuye de me dixenava tirse de kiryaren derve kanunu i derve muruvi yenidi jireber Abdullah Öcalan ten meşandın te xuya kirin cihan iru direwşeke kiret dediji. Girtiga İmrali ji reber Abdullah Öcalan ceke pir xetere ev arteji linezi ciye ku girtigeh çebuye. İnisiyatifa nun da xuyani xode banklı tevayjin umurubani eker ku xwe peşandan en xwe zede biken. Demil dest devleta Türk CPT ji derbare rewşa tendürsiya reber Abdullah Öcalan da xuyani ekebide. Nülerin partiyen siyasiyen Erzurum'e o aktivisten teja diyarkerin ku deriyen İmraliye bir tekoşine dikare bevekirin. Hevseruke DPP Erzurum Ramazan Karakaş diyarker ku tecid de şahsi reber Abdullah Öcalan derli sergele kurt tesefandın o gut jibu perskireken lavalet ben çari serkerin de ve tecdali ser reber Öcalan bedavi ve o bekihe azadiya xoya fiziki de ve jibu vekirna deriyen İmraliye tekoşineke hin xortur bekirin. Hevseruka HDP Erzurum'e Türkan Sümbül diyarker ku siwi semen jireber Abdullah Öcalan agahina yegertin ugut fikarin me her de çezede dibin mafen heri xwezayı yen mirovan terasden kirin ev nehaqiyeke mezine veki civak jibu şikandına tecite erku berpisyariyen mehene. Endame HDP Mehmet Koçak jigu çalaki ve hevdanen jibu azadiya fiziki reber Abdullah Öcalan nebesin. Reber Apo rebereke gerduniye levma peyviste herkes dedici ve tecite xwedi helwest be o jibu azadiya ve ve tekoşin be mezinkirin. Aktivista teja Mehtap Demirkaya jigu pediviya gel be aştiye heye o jibu ve ji peyvisti bişkandına tecite heye. Dive geleme xwedili çalakiyan girtiyan derkeve. Eğer gel tekoşine xurt bike ve deriyen İmraliye jivebe. Em jin çi peyvist hebe em ê bikin. Belegudarên hêja çalakên gerillayan hebu operasyona şoreşgerî şehîd Leyla Sorxîn Amet Gerla TV beşa siyemîn dîmenin silah û kelûbel pelên di destê gerilla de hatin weşandin kirin. Alevin leşkeriyên devleta Tirka dagirker yên leşkerên wan ser cenaza hate rakirin. Li vê ser vê wisa hebula tiştekî kum kirine hemîn hûl verin. Ticara ti cihî em ê nehêline ku ev dijminê dagirker wisa hêsan bikeve axo Kurdistanê her derê wisa dagir bike kîdî bixwaze pilwir bike em ê vê re izin nedine em ê ticara jî ji bûna wê ew nekine. Wê hemlê me bi vê ne bi sinûrdarbiye hî ji berdewam bikin. Gelek dagirker jiber ku nikarin biravin hevdû dehevdidin pil hevdû dikin tiravin yek û mayîn ji tirsa xwe û çirûma de davîşine û wer dimirine yek û hevila jiber ku tarîtî dikeve û hinekî mij ji moran heye heval tiştê ku dibînin hemiya hukûmî ser hev dikin û wisa bi xwe re tînin qasî dikarin. Li tepe de gelek cephane gelek silahê giran hene heval nikarin wana bi xwe re bînin barê we giran dibe hemiya imha dikin. Heval be vê avayî be vê rehetiyê wisa rihê êrîşê rihê
وسا رحی آپوجی فدایی دچنه سر دجمن و گلک جبخانه را دکن شخوا حاول بحث کرد حاول وسا ما اپراسیون شورشگری ما دست بگیرن ورده قدرک سلاح ما را کرن ام بدانا ناسی ام بیکسیه شو حاول شو بیکسیه را کرن سر دجمن دیره کم بری دجمن کارانین دیره کم نه سالدری بیکسیه ده بمباتر تنبولیه شخوا نماره آن ایوان سر نویسیه اف سیله جی شخوا بایرکا ترکا سره وسا آلوان سره اف جی چند وسا پرچه خارنه لبن ده کارانین حاول راکر بود اف جی عین بایرکا ترکا سره نماره آن سره اف سیله سالمه وکی دی ددکترک حاول سر راکرن اف کاسکه اسنای کو دجمن گندر دبه حاول بیده دچن یعنی نه قرن جنازه بینن ama kaske vantenen şu paşına ve gündüz Emrah gündüz bu şu kaske jiber ani kadar mermi xarı bu pişte de abiyeti bu şu bir derci evi diyar dike ce ku darbe xari önce kaske vanı o ser silahı noktalayıcı dürbün termal ekrakırın, dozda şarjörün, ev lazer u fenere, ev powerbank'ı, yeki mazına u yeki buçuk serrakırına, ev uydu telefonu, cihazın tırka. Aslında yük havalı dışına ser, ondan ye tepe karşıya, daha askeri xare bir kefte bağlantı, burada havalı ser dijmur vardı ki o slogan tavcın, şu sersala partiya me bu, sersala partiya me, havalı orada bersivin pır xoş dijmur vardı da, Evce cihazı ku ser dejmer rakirine avun o her spilevinin adaptörevinin o künyeke İsmail Yılmaz piyade sözleşmeli Hazırun Ahsadun Nutuna Şanlıurfa her dici künye asker o da telefonun karton jibirin evce malzeme on ye tendürüstiye aslında kabul dışına ser şu serrakte onun hava direkt serradı ki on parkene yana kadar parke yağmurluk rakirin Acıyor kazak yavanı. Adrakte. Yani aslında ku havel asker koştukken pe xoda ser radikel. Şu bayrak yavan sere. Yani bu hale ki perişan da bu ne karajiye da ne. Havel vaki havel da diyar keren. Ev çalaki 26 mehe da peykar. 45 salvegera damzrandına ya partiye mantık de وسا روزه که گرینده ما راستی خواستم نیشا دوست و دشمن هر کسی بکن که هزا پکه که چقدر ریبرا انسان چا دای آفرانده پشت دیگه گرینگ چیه؟ پشتی چالکی دشمن حیانی ساعته که 2 ساعت هاشو نکاریه ور سر جنازه خواه اسکری که قیراگیر دکرن دراویان هیدی نه هاتن هواره اسکری خواه مریجه نه هاتن جنازه خواه بیلا میزه نکرن تشتی دما کومت حوالا تلفن را کردن هر دو تلفن یه ده عسکری جدانن تلفن پیکتی بون قول قمتانیه وانا اوی وانا تنه دخواست به تکنیک وانا بگره وانا وسا هشیار بکن ارتق او بکنه سروی اساسی حوالا قرط واجه در فصل نهو تلفن دست حوالا دانن وی گوری وی ارتق حوال سر بسکننه و گدی وسا دوی چالکی ده حوال به آوایی که ساغلم خود دیگه نجه خواه راشه حوال همیا باشه Navenda ragyandunu çepemene ya HPG nasname 6 gerlayên jin Ronahî, Pervîn, Derya, Dilan, Rewşen û Destan di sala 2018 de li Qaqurkê şehîd bûne eşkere kir. HPG got wê rojê li hermen parastina yên medyayê de êrişa dijmin de endama fermandariya eyaleta Qaqurkê Ronahî Tendürek, Pervîn, Derya, Dilan, Rewşen û Destan şehîd bûne. Hevriya me Ronahî di têkoşîna xwe ya 26 salan de bi her awayî temsiliyata nasnameya jina azad kir. Ji artêşbûna jînê heya şerê niha weke pêşengeke bû xwedî sekneke îdeolojîk û mînak. Pervîn, Derya, Dilan, Rewşen û Destan jî bi têkoşîna xwe li ser xeta PKK û paşkê bûn milîtanên mînak. Em ji malbatên hevriyên xwe yên hêja ji gelê Kurd yê welat Parîz re sersaxiyê dixwazin. Soz didin ku em ê xeyal û armancên şehîdên xwe yên Rêbertî û Kurdistana azad teqes bi cih bînin. Nasnameyên şehîdan wiha ye.
Şükran Çiftçi binasnav Ronahi Tendürek navê dayîk Zerîf navê bav Musa li agirê ji dayîk bûye 28 2018 li Xakurkê şehîd bû. Roya Tendurust binasnav Pervîn Viyan navê dayîk Gülçin navê bav Halis li Ürmiyê ji dayîk bûye 29 2018 li Xakurkê şehîd bû. Jiyan Çelik binasnav Derya Deniz navê dayîk Şemsî navê bav Fikret li Cölemergê ji dayîk bûye 29 2018 li Xakurkê şehîd bû. Canan Tatlı binasnav Dilan Cudî navê dayîk Teybet navê bav İbrahim li Şirnexê ji dayîk bûye 29 2018 li Xakurkê şehîd bû. Sıla Akyüz binasnav Rewşen Ekin Zagros navê dayîk Hanife navê bav Ali li Edenê ji dayîk bûye 29 2018 li Xakurkê şehîd bû. Destan Deniz binasnav Kader Akkaya navê dayîk Nuriye navê bav Yılmaz li Wanê ji dayîk bûye 29 2018 li Xakurkê şehîd bû. HPG qala jiyan û têkoşêriya gêrlayên Yêja Starê jî kir emenha jiyana endama fermandariya eyaleta Xakurkê Ronahî Tendürek Şehîd Dilan Cudî Destan Deniz Pervîn Viyan Derya Deniz û Rewşen Ekin Zagros bu were parve bikin. Şehîd Ronahî Tendürek jineke serhildêr bû ji çayên serhedeyên bi heybet xwe xwedîkiriye bi sekneke bi qudret xwe di nava wan çayên de mezin kir. Fermandar Ronahî Tendürek ji agirî xwedî malbateke welat Parêzê 1992 an ji herêmên serhedê tevlî refên gerîla bû. Li dijî sekna ji rêzê û hevkariyê xwedî hişmendî bû. Ji bo bibe layıqê hevrêtiyê hîn bêhtir li ber xwe da. Ji bo fikrên rêbera yên ji bo jinê bandor bû. Bahar têşbûna jinê rê heya 1996 li herêma serhedê ma. Li dijî dewleta ku cewhera we serdestiya mêrê bû milîtaneke apocî piştî ku 1996 derbasî zapê bû li dijî tevgera dagirkirinê tevlî gelek çalakiyan bû. Bi tecrübeyên xwe li her qadê pêşenkî bû bi zanabûna divê ji hemû êrîşan re bibe bersiv xwe pêşxist. Bi teybet li dijî komployê bi xwedî tevlîbûneke pedayî li dijî xeta tasfiyakar li ser xeta rêber apo û şehîdan sekna xwe parast. 2007-2009 bi vegera xwe ya li ser hedê pêşengtiya gêrlatiya Yêja Starê kir. Piştî wan salên dîsa derbasî herêmên parastin yên medyayê bû. Li akademiyên Hakî Karer û Paşkê perwerde dît. Li dibistana operasyonê ya Şehîd Rojîn Gevda ji bo gêrlayên jin kedeke mezinda bi sedan gerîla perwerde kirin. Bi derbasbûna Xakurkê re weke endama fermandariya eyaletê tevlî xebatan bû. 2015 bi giranbûna êrîşan re cepheyên berxwedanê ava kirin. Li vê qadê bû yek ji fermandarên pêşeng yên gêrlatiya Demano. Gerîla Dilan Cudî jî di nava malbateke welat Parêz de li Silopya ji dayîk bû. Bi sekna rehê botanê tevgera azadiyê nas kir. Li ser vî esasî tevlî gerîla bû. Li garê perwerdeya gerîlatiya pêşî dît. Bi perwerdeyên wergirtî rehê PKK'yê berxwedêr pejran. Bi vê zanabûnê li herêma Xakurkê di xebatên pratîkî de cih girtin. Bersiva wê a li dijî dagirkeriye sekna Zîlan û Berîtan bû. Ji sekna xwe tawîz neda û bû xwedî mîrateyeke apoyî. Destan Deniz jî ji navçeya Wanê qelqeliye. Di nava malbateke welat Parêz le mezin bû. Li dijî polîtikeyên asîmilasyonê her di nava lêgerînê de bû. Ji bo bersiva pirsên xwe bide berê xwe da çiyayên azad. Li herêma Xakurkê bi biryar tevlî nava jiyanê bû. Ji bo bibe bersiv ji êrîşan re tevlî perwerdeyê îdeolojîk û leşkerî ya dibistana operasyonê ya Şehîd Rojîn Gevda bû. Bu milîtaneke apoyî ya Yêja Starê bi perwerdeyên wergirtî bû şopdarê Sara û Berîtanan. Jina berxwedêr a Rojhilatê Kurdistanê Pervîn Viyan jî li bajarê Urmiyê di nava malbateke ji eşîra Şikakî de ji dayîk dibe. Di nehê gulana 2010 de darwekirina Şehîd Ferzende Kemanger Şîrîn Elemhûlî û sê şoreşgerên din a ku ji aliyê rejima Îranê ve li ser wê bandoreke mezin dike. Piştî vê jî lêgerîna wê ya heqetê dest pê kir. Di nehê cotmeha 2012 de berê xwe de çayên azad. Ji bo li dijî kompleya navnetewê bibe bersiv xwe hem di warê leşkerî hem jî di warê bîrdozî de pêş dixe. Perwerdeya xwe ya yekem li herêma Xakurkê dît. Ji bo ku xwe hîn bêhtir pêş bixe li dibistana
operasyonu ya şehit Mehmet Goyi perverdeyi digere. De operasyonu çalakên şoreşgerî yên ku li Şemzînanê di çarçûveya pengava şeregeli şoreşgerî de derbên giranı devleta Tirk akır Kırker kız bir ideolojiya jina azad a paradigmaya rêbera po de her geliya jiyan û têkoşeriya xwe de xwedî sekneke jina azad bû derya denî jî di nava malbatê xwedî nirxên welat Parêz a navçeya gever a Colemêrgê hate dinê ji ber kevine şopiya welat Parêziyê de emrê xwe yê piçûk de têkoşîna PKK ji nêz ve dişopîne ji komkujiya 28 kanûna 2011 a li Roboskiyê ku devleta Tirk bi xwînxwarî 34 Kurd qetil kirin pir bi bandor dibe. Hêrs û kîna wê a li hemberî dijmin wê dixe lêgerînê de ji bo zilma li ser gelê Kurd bi dawî bibe û di welatek azad de bijî bere xwe de çiyayên Kurdistanê. Perwerdeya xwe ya bingehên a gerîla li herêma Xakurkê qedan li ser xeta Paşke û naslameya jina azad a yê ji astarê li dibistana operasyonu ya şehit Rojîn Gewda perwerdeya bîrdozî û leşkerî dît. Gelek fermandarên hêja yên weke şehit Delal Ahmet nas kir û ew ji xwe re mîna kir. Bi xwendina rêber Aporê hem tim hewda ku bi rastiya rêbertî fêm bike. Bi vê sekna têkoşîna xwe bu mîlîtaneke nemir. Gerîla Rewşen Ekin Zagrojî ji herêma Botanê ya Serhildê re li Cizîrê di nava malbateke welat Parêz de ji dayîk dibe. Ji ber polîtîkên qirkirin û asîmlasyonê yên dewleta Tirk malbata wê koçî Edenê dike. Li Edenê li ser nirxên welat Parêzî mezin dibe. Bi bawerî û evîneke mezin berê xwe da refên gerîla. Li çiyayên Amêdê perwerdeya xwe ya nû ya şervantiyê diqedîne. Ji bo paradigmaya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ya rêbera po hîn kurtir fêm bike dixwîne û kedeke mezin dide. Piştî Amêdeyê derbasî herêmên parastina yên medyayê dibe. Ji bo bersivê bide êrişên devleta Tirk a Qirker li dibistana operasyonê ya şehit Rojîn Gewda beşdarî perwerdeyê dibe. Bi seknekî şoreşgerî layıqî rastiya rêbertî û şehîdan erk û berpirsiyariyên xwe bi serkeft bi cîhanî bi vê tevlîbûn û helwesta xwe ji rêhevalên xwe re bû mînan. Çalakiya greva birçîbûnê ya ji bo azadiya rêbera pod roja 11 de ye. Berxwedaniya girtiyên azadiyê dibin faşîzma dewleta Tirk de bi her awayî dewam dike. 27 mijdarê de girtiyên ji doza PKK û Paşkê di çarçoveya kampanyaya ji Abdullah Öcalan'a azadî ji bo pirsgirêka Kurd re çareserî Çalakîdan dest pê kirin. Ji girtîgeha Ereğlî ya Konyayê girtiyan peyamek şandin. Hasan Kılıç û İsmail Çoban biriya malbatên xwe peyama xwe parve kirin. Diyarbakır'ın ku rêveberiya girtîgehê ji bo çalakiyê berdin gef li wan xwariye û gotiye ve tenê cenazeyên we ji vir derkevin. Lê tevî vê yekê jî girtiyan biryardariya xwe anîne ziman û dibêjin heta em digihîn armanca xwe vê çalakiyê me jî bidome. Bila gelê me li derve bibe dengê çalakiyê me. Bila piştgiriyê bidin me. Em ê bi hev re azadiyê bînin. Girtiyên jin yên li zindana Gebze İstanbulê jî ji raya giştîre peyamek şandin. Niha mafê mirovan azadiya wan dibin tecîdê de ye. Tecîdkirina rêbera po tewatê tecîdkirina rûşlata navîn. Ji bo aştî û azadiyeke mayîn de divê derhal rêber apo azad bibe. Belgodarên hêja li ser medyayê sanal gelek kes bi etiketa direniş tecîdî yenecek banga bi hezaran girtî li dijî tecîdê di greva birçîbûnê de re em dibin dengê wan tu jî bibe dengê wan kirin. Ji bo rakirina tecîda li ser rêber Abdullah Öcalan û ji bo azadiya û ya fîzîkî li gelek girtîgehên li Tirkiye û Kurdistanê girtî di greva birçîbûnê ya dorveger de ne li ser medyaya dijîtal ji bo piştgiriya çalakiya girtiyan bank hate kirin. Li ser X bi etiketa direniş tecîdî yenecek parlamenter rêxistinên hukukê û parêzvanên mafê mirovan jî di nav de gelek kesan wêneyên li ser bi hezaran girtî li dijî tecîda İmralê di greva birçîbûnê de bibe dengê wan nivîsandî. Banga bi hezaran girtî li dijî tecîdê di greva birçîbûnê de ne em dibin dengê wan tu jî bibe dengê wan bank kirin.
Cenazeye şehit Diren Ahmet hateve şartın gerlay HPG mazlum Şener binastan Diren Ahmet dişereni hitabağı de lebejaya günde elki yaşırnakı şehit bu. Pişti çar mahan cenazeye şehit radesti malbate hat gere. Malbate cenazeye jiguristana bekesan yalı khaniyen afate yalı navenda şırnakı girten u birin Ahmet'e. Hat diğer kirin ku polisan berya ve şartine Guristan doğru peçkirin u destur nedan kure ve berin meyader nünerin sazin sivil u partiyen siyasi tevri merasıma cenazeyi bibe. Malbata Şener cenazeyi kureyxoy gerila Diren Ahmetli Guristan'a Yeniköy ya Navçıya Ahmet Rezan dibin dorpeça polisan de ve şartın. Girse liber deriye Guristan'ı pişkiri da Malbata gerila. Hevseruken HDP Tuncer Bakırhan u Tülay Hatimoğulları İstanbul'e bir rojnamavanan reciviya. Hevserukan der hakkı helbijartınan pergala tecde u ittifaqan da bersivdan pirsen rojnamavanan. Tuncer Bakırhan jibu stratejiya HDP gu stratejiya me jibu ve helbijartine ve tene biserkeve u be AKP bide hundakirin nîn be. De hilbijartin 2019 hande mevusakir gelek şaredariye nu bajarî mezin li milli Tirkiye ji destê AKP hatin derxistin. Lê de hilbijartina adara 2024 de emeli her dera ku hilbijartinê me hene namzetên xwe nîşan bidin. Bakırhan der hakkı pergala tecid edeci gut rola Brez Abdullah Öcalan adı çareseriye de dezanin. Na bi tecid hükümet peşili çareseriye de gere. Emeveke parti leher kad u platforme jibuku Brez Abdullah Öcalan bıkarbe tevli prosesi bebe tepkoşum. Hevseruka HDP Tülay Hatimoğulları ji işaret bir ittifaqan gerugut ittifaqa meya kedu azadiye devam dike. Lev ittifaq besere xwe nikare bersiv bide deme. Jibu ve ji em hev didin ittifaqa xwe berfirehtir bikin. Jibu çareserkina perskireka Kurd Alevi jin u civanan ket u karkeran lazım em ittifaqı hin mezintir bikin. Ancak bevi avayı em faşizme tek bibin u demokrasiye tanzim bikin. Parlamentera HDP Semra Çağlar Gökal dest şankir kulli Bitlis'e evlehiya can o mal nemaye. Semra Çağlar ji anefer axivi gut Bitlis hem ji aliye teybetmendiya xwe ve hem ji aliye diroki ve xwedî çandeke xurt ya kurdatiyeye. Lewma devlete her tim erişeke teybet beriya ser ve hereme. Minalı gunden gülpik u payindası bu yele her gundi işkenceyle gundiyan dike. De her operasyon edek gal civan jinan deskir diken bahçe bak u zeviyen wan wêran dikin. Di rewşeke bi vî rengî de mirov nikare qala ewlehiya can û mal jî bike. Armanca desilatdariya AKP û devletê koçberkirina gele. Ji bo wê jî çavkaniyên aboriyê tune dikin û dixwazin herêmê ji mirovan xalî bikin û veguherînên baregeheke leşkerî. Di salên 1990 de şewitandina gundan hîna di bîra gelê Kurd de ye. Em vîriyê zanîn û nas dikin. Li gel ewqa zext û zilmê nekarin me ji cih û warên me dûr bikin. Em heta dawiyê li dijî vê siyaseta faşîzan têkoşîna xwe bikin. Hevşeredara Merdin'e figen altında ku kayyum tayini şunavi hatkirin derbarı siyaseta kayyum da akıvi ugur şaredari kirine ve karakolan. Merdin bi zaman çantu diruk ağa bajareke cudaye. Pişti helvejartine biçar mahan kayyum tayini şuna figen altında kirin. Kayyum Mustafa Yaman imza avete bin tahribat enmezin. Talanek hatiye kirin, neleriti u diziyek mezin hatiye kirin. Ev teva di raporen sayıştay ya 2022 jî çekirtiye. Figen altında dest şankir ku ev politikaya devleteye u di çarşıve şere teybet de tekirin. Karker u memur ji Çorum, Anatolia navin u derya reş anine u zihniyeta talane biçikirine. Ji roja kayyum hatiye tayin kirin gel nikarin daxwazên xwe bînin ziman. Şaredarî kirneweke qarakol mirov nikarin bikevin şaredariyan de. Gel şaredariyên xwe dixwazin. Ez bawer dikim ku gel wê divê hilbijartinê de hesap bipirse û bi dengeke bilind daxwazên xwe bîne ziman. Bila herkes baş zanibe ku em bi gelê xwe re xwedî li keda xwe ya bi salan derkeve.
PDK hevditina parêzeran Aligel Süleyman Ahmed Asteng dike editore Rojnivsê Süleyman Ahmed di rojekê cotmehê ji bo serdanê çûbû Cemal Bataxweya li taxa Şêx Mexsûd a Helebê. Di 25 cotmehê de dema xwest vegera Rojava li deriyê Semalka ji alî hêzên PDK ve hate revandin. Di ser revandina Ahmed re 43 roj derbas bûn lehîn tu agahî jê nayê girtin. Tevî bertekên civakê û sazên sivîl ji reveberiya PDK peydengiya xwe didomîne. Parêzerê dosyaya Süleyman Ahmed Neriman Ahmed daxuyaniya xwe de ji Rojnîsrê got di nav du rojên borî de parêzerên me çûn asayişa Duhokê Süleymaniye Ahmed bibînin. Lê bi behaneyên civînê ciwan re gotine roja çarşemê werin. Neriman Ahmed diyar kir ku roja çarşemê şişê kanûnê ango du carekê din parêzer çûn asayişa Duhokê li nêzîkatiyek xirab li parêzeran hatiye kirin û rê nedan hevdîtin li gel Süleyman Ahmed were kirin. Hêjayê bîrxistinê ye heta niha 10 car Çîma parêzerên Süleyman Ahmed ji bo hevdîtinê çûne asayişa Duhokê li hemû caran bi behaneyên cuda rê nehatiye dayîn hevdîtin li gel Süleyman Ahmed pêk were. Belêgodarên hêja ajansa Jin Newsê çeteleya xwe ya meha mijdarê eşkere kir. Li gorî daneyên Jin Newsê 36 jin hatine qetilkirin ajansa Jin Newsê dibêje ji herî zêde li bajarên Mîna, İstanbul, Muğla, İzmir, Bursa, Çankırı, Konya, Mardin, Manisa, Kocaeli, Edene, Kayseri, Riha, Balıkesir, Tekirdağ, Antalya, Ankara, Meleti û li Denizli'ye hatine qetilkirin. Ajans dibêje polîtikeyên bêcezahiştinê rê li ber kuştina jinan vedike. Jin News Balkşan ser rewşa li herêmên artêjê jî û got zarokên li herêmên artêjê bi şiddetê re rûbirû mane. Li Süleymaniyê jinekê bi şewitandinê hate qetilkirin. Hat ragihanin ku ji beriya sê rojan li bajarê Süleymaniyê jinek bi navê Dêrûn Kawa ku xwediyê di zarokan bû ji aliyê hevserê xwe ve hatiye îşkencekirin û şewitandin. Dêrûn Kawa piştre rakirina nexweşxaneyê lê duh nexweşxaneya lezgîn ya Süleymaniyê de jiyana xwe ji dest daye. Li gorî şahîdên nêzîkî bûyerê ji Rojnîsrê ragihandin beriya sê rojan jina bi navê Dêrûn Kawa ya di nava temenê 30 salî de piştî ji aliyê hevserê xwe ve tê îşkencekirin hewla darvekirinê daye li piştre hevserê wê neft bi ser de rijandiye û şewitandiye. Duh ji ber giraniya birînên xwe li nexweşxaneya Emerksî ya Teybe ji bo şewatê ya li bajarê Süleymaniyê jiyana xwe ji dest daye. Her wiha li gorî agahiyên bi dest ketine Dêrûn Kawa dayika du zarokan bû yek 6 salî ye ya din jê 2 salî ye. Lê di derbarê bûyerê de ti agahiyên berfirehtir nehatiye bi dest xistin. Li Afganistanê di 4 salan de 4300 jin bi awayeke guman hatine kuştin. Li gorî rapora Komîsyona Serbûxa ya Mafê Mirovan Afganistanê ahîrsê tenê di sala 2020 de zêdetirî 3000 jinan xwe kuştiye. Li gorî daneyên tevgera Şemiya Mor di sala dawî de zêdeyî 300 jinan jiyana xwe ji destane û ev mirin wekî xwekuştinê hatine ragihandin. Ji tevgera Şamiya Mor ahîsa ku li Afganistanê ji bo mafê jinan kar dike û ji ber ewlehiyê paşnava xwe diyar nekir, anî ziman ku rewşa jinên Afganî gelekê xirab e û got dibin desthilatdariya Talîbanê de mafên jinan bi tevahî tune hatine tibandin. Destûrnayêdayîn ku jin kar bikin, zarokên keç perwerde bibînin zewaca hîna zarokatî tê ferskirin. Ji jinan tê xwestin ku gava ji mal derdikevin xizmekî wan yê mêr li gel wan be. Ahîsa Balkşan ser zêdebûna mirinên bi guman yên jinan û got li gorî daneyan her me herî neh 11 jin têne kuştin û di raporan de dibêjin xwe kuştiye. Em baş dizanin ku hejmar zêdetir e û rapor jî nerastin. Pêwîst e civaka nav netewî rewşê li ber çavan bigire û ji bo ewlehiya jinên Afganî rûmet û mafê wan bikarbîne.
Pelegodarên îja Dewleta Tirk gundên Temirê toparan kir roşnîne ku Dewleta Tirk a dagirker êrişên herêmên xweser neke. Dewleta Tirk a dagirker gundên Til Elleben û Guzeliyê yên Nêzîriya me çar li Rojavayê navçeya Til Temirê ya kantona Hesekê bi çekên giran toparan kirin. Carekê din bi balafirên bê mirov êrişî baregeha Ayn Esad ya ku leşkerên Amerîkayê lê nehat kirin. Koma bi navê Meqawamayê İslamî ya Iraqê di daxuyaniyekê de ragihandin ku carekê din baregeha Ayn Esad ya ku leşkerên Amerîkayê lê dimînin bi balafirên bê mirov hedef girtine. Têkildarê êrişê Meqawameya İslamî Iraqê daxuyanek nivîskî da di daxuyanê de hat gotin wan dijî tewanên ku dijmin li Xezayê li dijî gelê Filîstînê pêk tîne êrişkirine. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku di nava rojê de ev êrişa duyemîn bû li dijî wê baregehê pêkanîne. Pelegodarên hêja Menûçê Nîvro pêşkêş kirin ji bo gotarkirina we spas dem baş azad bijî.